Cher, Rita Ora, Jennifer Hudson û Iggy Pop yek ji van hunermendên muzîka cîhanî ne ku di salnameya Pirelli ya 2022an de cih bigirin. Ez rûdinim make-up dikim, ez axiftina qîza dikim, paşê ez amade dibim. Piçekî ez bi kelecan jî dibim dema ku derdikevim ser dîkê. Lê paşê her tişt rehet dibe û ez amade dibim. Wêneyên ev stêrkên hunerî ji aliyê muzîkjenê berê wênekeş Bryan Adams tên kişandin. Ev wêneyan bo 48mîn celeba salnameya bi navê Li Ser Rê tê kişandin. Salnameya Li Ser Rê karê min ê 45 salan e. Ji ber ku jiyana muzîkjen bi rê de ye, geştyarî ye, li hotêlan e, bi saetan paş de vegeriyan e. Tiştê ku niha em çêdikin ez hez dikim ku destpêka çîrokeke mezin e ku nehatiye gotin. Wênekeşê Kanadî wêneyên salnameyê di meha Hezîranê de bi du rojan li Los Angeles kişand û paşê di meha Temmûzê de li Îtalya berdewam kir. Wêneyên hunermendên Normanî Bohan Phoenix li Los Angeles hatine kişandin, wêneyê rapper ê Amerîkî Saweetie li Îtalyayê ji aliyê wênekeşê Alessandro Scotti hat kişandin. Bo wêneyan wênekeş û hunermend difikirin ku kîjan şewe wê baştir bibe. Ez her tim li ser rê me. Ez bi xwe pir hez dikim ku li ser rê bim. Ez ji geştyariya firokan hez dikim. Ez hez dikim ku metroyê bi kar bînim. Li gor min geştyarî alîkariya hizirkirina min dike. Salnameya kal di sala 1964an de bo reklama tekerê Îtalî Pirelli li Brîtanya hatiye damezrandin. Derhênerê hunerê Derek Force û wênekeşê Brîtanî Robert Freeman ku bi wêneyên xwe yên grûpa muzîkê Beatles bi nav û deng e, di yekem wêneyên salnameyê bo reklamê kişandine. Tecrûbeyên min yên rewitiyê bêhempa ne. Ez ji çand, fashion, ol, giyanê sûd werdigirim. Ew hemû bi hev re nin û ez xelkî nas dikim. Ez miroveka nav xelkî me û ez ji wa hez dikim. Ji 1964an heta 2020an 47 salnameyên Pirelli hatine çêkirin ku wêneyên wan ji aliyê 37 wênekeşên cîhanî hatine kişandin. Wekî herî pekinarî Terence Donovan di sala 1972an de Sarah Moon bûbû yekem wênekeşa jin ku di vê projeyê de cih girt. Dema ku ez ji hezkiriyên xwe re distêrim ez şad dibim. Ew herî baştirîn têkeliye di navbera me de enerjiyek çêdibe. Dema ez enerjiya xwe baş bi kar diînim ez atmosferê jî diguherînim. Ew hêza performans e. Ji ber pandemiya vîrusa koronaya sala borî salnameya bi navê trajediya Shakespeare nehat çapkirin. Salnameya sala bê bi navê Li Ser Rê wê di meha 11 de were pêşkeşkirin. Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.